Belê. Belê. Em bêjin îro hidûdê Iraqê. Heke piranî ketiye destê wan grûpên çekdar, hinek bi navê eşîrên Ereb a, hinek yên Şera, em bêjin yên HTŞ'ê, hinek yên girêdayî dewleta Tirk. Heke berî niha jî herê dixwest di Iraqê de xwe bi cih bike, darna jî bargehên wan di Iraqê de hene. Yanî grûpên cida cida îro ser hidûdê Iraqê bi cih in. Hidûdê Iraqê parastiye. Zanî Heval Xelîl li wextekî li wextekî Ehmedê Şer'e bi navê DAIŞ hat. Bi navê DAIŞ hat. DAIŞ yek ji grûpê irhabî herê mezintir û tundrewtir li çerxê 21ê de bû. Û bijin ala merre tarîx jî. Hingê her dewleteka ecnebî, her rêxraweka mafê mirov li didê wê tendîmê sekinî. Îro bi şiklekî îdî hatiye heka dibîjî wextê te telb kir bîjin dewleteke qanûnî ye. Wextê hukmê dewletekê li dêst e ne bi kêfa min û ne bi kêfa yekê ew temtîla dewleta xwe dike. Her dewletekê heqê wê heye hidûdê xwe bigirê. Haka aqilê me haka kî însan bê kêr nayê bîjê tê tê bila hikûmeta Iraqê dewlet hidûdê xwe bigirê û ê me jî bigirê. Ew hatiye ser hidûdê xwe şixulekî me wî pêk nîne. Bes hebûna Qesed li wê derê Ez qala wan grûpên nêv de dikim. Erê min ez ê ez ê êmê têm. Grûpên nêv de îro nabîjin hidûd î î a min e. Ez ji kitekî re nagime bihar ez nabijimê dê tiştek nîne. Bes lazim e zilam xelkekî netersînê. Îro divê li ser hidûdê ê Iraqê bi taybet ê Iraqê şixulekî me li aliyê dî nîne. Piştî yeke ji destê Qesed derketî emana heyî nema ji aliyê Sûrî ve. Emana heyî piştî ke ji destê Qesed derketî ew eman nema. Heke em bîjin a amine û tiştek nîne. Bes îro li ser hidûdê Iraqê divê sindoqa emeliyat muştereka eskeriye û medeniye û îlamiye bê çêkirin. Wextê sindoqa emeliyat muştereka hate çêkirin ew aliyê êd eskerî êd heke li ser hidûd heke şerta hidûdiye bê û heke cêşê Iraqê bê û heke Heşda Şebî bê û heke YBŞ bê û heke binê Qesed bê û binê kîj aliya bê. Wextê hate çêkirin û li nêv wan de Hêzêd eşaîrî, êd medenî, êd heke bi wan re li hidûd disekinî û yek ji etrafêd muhim li nêv wan de e'lam. E'lam jî li nêv wê sindoqa a emeliyat muşterike bê çêkirin. Ew yanî tiştekî bê yek û do nekin. Her tiştekî çêbû li kî alî jêd hidûdî bê yanî xeberê bidine yek û do. Ew tişt weka heka hidûdî a min bê û a dî jî ji me weke xelkê Şingal re û ji me Êzidiyan re êdî bahoriya me li qewetekê nayê. Qeweta na ji keç û xortêt Êzidiya û Şingal bê bahoriya me lî nayê. Xwedê heka heka kî bê. Wextê ew qeweta karibê bi têlefonekê insîhab bibê û minteqa me bike destê hinek eşxasa de, Xwedê bahoriya min li wê qewetê nayê. Û hemdele ji Xwedê îro me qewet heyna li nêv Heşdî Şebî de, me qewet heyna qeweta taybet a Şingal, yekîneyên berxwedana Şingal ya beşe me heye, me asayîş heye. Îro me bi hezara xort li nêv cêşê Iraqê de heye, îro me lîwayê di kamilê şerta heyna û Qewetê di me ê dike xortê Êzidiya silah ragirîn ke li nêv pêşmerge de bê û ke li nêv çi qewetê de bê. Îro me qeweta Êzidiya heye, îro me tecriba Êzidî heye li saha a a eskerî de, li saha a herba de di dê DAIŞ wextê sekinî. Îro me ew qewet heyne heke em bi wan piştrast bin ji xwe. Îro em bi wan qeweta li ser bilind in heke îro em karibin wextê em çûne mal serê xwe ser cemik deynin em mirtah binivin bi xêra Xwedê wan qewetê di Êzidiya ye. Îro însanek xwe li ber Şingal de û xwe li ber Êzidiya de nade kuştin ney Êzidî bê. Îro însanek bila ji me re nebîjin piştî sala 2014 digotin tiştek nîne û tiştek nîne me dîm hemû nivistî kene nêv lepê wan. Îro Êzidî netî yek nikare parastina Êzidiya bike. Ew ew tecribe heke Qesed hatiye çêkirin îro Êzidî ew ji xwe re girtiye. Îro însanê Êzidî heke çendê merceê wî gotê go bisehibe yan dibîjî tifaqê siyasî ser minteqê hatine çêkirin ew însanê Êzidî ya êl mal birayê wî ye ya babê wî ye ya kurmamê wî ye ya mirovê wî ye. Ew însan wî xelkê xwe, wî aîletê xwe bin tifaqê siyasî de nafiroşe. Ew wan bi tenê nahêle. Îro em bi wan dibîjin hidûdê Iraqê amin e, hidûdê nêva Sûriye û Şingal aliyê dibîjî kem bîjin. Ew der amin e bi wan qewetê Êzidiya. Bi wan xortê Êzidiya heka niha disekinî. Bi vê yekê em dibîjinî amin e û a dî jî min divê ez bide kirînim e'lam Tiştê herê ê reîsîtir li nêv sindoq emeliyat muştereke de heke hate çêkirin. Ew tiştê heke xitûrê yan tirsê li dilê xelkê de çêbike, mana vê ew tiştê ji binî bêne belakirin. Belê. Belê spas. Belê. Îsa em vê pirsê ji te bikin. Îro di Iraqê de ew fikrê van grûpên îslamî belkî yanî hebê. Hem derdora Şingal em bêjin taybet gelek muhafidên Iraqê ew şaneyên veşartî belkî hebin. Hem em bêjin nexşeya Iraqê herêmek nîşan kiribûn heke di destê DAIŞ de ye. Em bêjin di aliyê dewelî de xeteyên siyasî yanî Xeteriyeka wisa bi dîtina te hûn wek rojnamevan wê di ser Iraqê hebe yan na? Ya dijî ji ber îro em bêjin hêzên hikûmeta Iraqê ser sinûr em bêjin yanî zeftkirî ne, cîhê xwe girtî ne. Hema metirsiya van şaneyên veşartî çiqasî heye? Li hemberî wê jî ki divê Iraq çi bike? Pişta xwe bi hêzên mehelî ger bike. Yanî wê bikarîbe wisa biparêzê heke ne bi alîkariya şehbê Iraqê bê. Em bijin taybet wek civaka Êzidî, wek ev aliyên dûrî vî fikrî. Wextêka em bîjin Xela Naîma li Iraqê de heyne yan nînin, 100% heyne, li dewleta hemû ga de heyne, ne bes li Iraqê de û çêdibe niha yanî li Şingal jî de hebin. Divê gelekê em guhê xwe bidine wan ji ber yanî xeteriya a heqîqîtir a serrastir ne li ser hidûdê bi tenê ye bes ew yanî ew metirsiyekê din bes Wextêka em bijin em çilo karin yanî nehêlin ew tişt bê. Em weke şe'b gelekê em cisegî î gelekê iş yanî î pêştirê ji hikûmetê ne kem vî tiştî karibin bisekinînin. Em bi çi sekinînin? Li wextêka ma hajî hebê ya wextê ma melûmeyek hebê Tiştekî wisa ne ser xeliyeka a nivisî re bê. Em karin yanî ilm bidine cîhatêt eskerî. Em pêk re tensîqekê pêk re çê bikin, tensîqeke istixbaratî a gelekê qewî. Ji ber wextêka şe'b û hikûmet yanî istixbaratiyeke li nêv yek de çê kir, Ew tişt hingê vî tiştî disekinîne vê niha em behsê dikin. Heke çendê qeweta siyasî Cîhnit siyasî hebin, dema vê kê bikin jî û yanî piştevaniya wan xeliyê tê nivisî bikin bes şe'bi disekinînê. Ka me berê xwe da Kurdistan. Kurdistan yek mîthal ser wê kê re ka yanî şe'bê wan û hikûmet bo yek û istixbarateke wisanê çêkirin ew xeliyê nivisî nê xwe de kuştin. Yanî girtin, nehêlan belav bin. Ji ber wê kê gelekê muhim ma dewlet gelek dewleta çêdibê. Ama dîtirê xelkê derdorê ser hidûd û kem bijin hidûdî amine û bi rastî jî yanî yanî xeterî li ser hidûd heke hebê jî ji aliyê wan yanî wî xelkê ke li 2014 jî me dît çilo ew tendîma DAIŞ hat û ew xelkê ê dor û berê ê di hidûdê Iraqê gihiştine wan û Îlan kirin gotin ku em pîrey ne. Bes nuha ne weke hingê. Nuha ew çendê bihawlîn û pîre bibin jî her yanî hêzê ê eskerî ji wan qewettir in, ji wan qewîtir in. Karin yanî vî tiştî bisekinînin. Ev harîkariya qewetê eskerî ê daxilî î minteqa de. Wextêk em bîjin ragihandin, ragihandin dewrê wê gelekê muhim e. Ragihandin wextêka her yekî î ka. Yanî bivê û baş karê bi rêya xwe wan derewa bisekinînê. Baş e me ez ê bijim me sefheyek heye, sefheyeka tetbîqekî heye ez ê tî de tiştekî bela kim. Yanî gelekê muhim e î miqabilî mî ke dixwendê ji wî tiştî tekîd bibe berî heke ew dewrê xwe vêca bela bike. A îro wextê peyva te got ew peyv tê te belakirin. Te bivê te nevê wextê ji devê te derket ya wextê te nivîsî û te bela kir ew tişt hingê tê te behwerkiriniş aliyê hinek kesa ve. Gelekê muhim e ew kesê dike wî tiştî behwer dikin berî behwer bikin Tekîdiyekê lî bikin, bê heka tirsekê bikine dilê yekî de, bê heka yanî tiştekî wisanê bijin qeleqek li nêv xelkê de çêbike. Ev tişt wextê me got ragihandin û vî şiklî ew jî dibe newekî îstixbaratî. Ew jî dibe newekî yanî ka emanetiyê li dilê xelkê de çêdike, dîfaê ji xelkê dike, ji xelkê minteqa xwe dike. Ev tişt gelekî muhim e. Belê îro em bêjin Sûriye ew eşîrên Ereb a. Bi navê eşîrê Ereb a yanî her yekî çeka xwe hilgirt. Yanî bûne bi hezar e û li hemberî hêzên Qesedê şer kirin. Hema îro jî em bêjin di Şengal de. Heke em bêjin her hezar xortî dê zêdî heke Çeka wan heye wek qewetên rizmîne di Şingal de. Belkî 4000 xortê dî hebin heke îro li malê yani bêjin bê çek. Yani her yekê bi karekî dî ve meşgûl e dûrî silahê. Hema ev çiqasî giring e her êzidiyek Dema bû şer şervanekî parastinê bî. Bi rastî gelekê muhim e. Wextê em bîjin yanî li dera hemûka wextê ke hinek digihine qeweteke eskerî qeweta wan ji xwe ber mezin dibê, qeweta wan bi qewetir dibê, bîtir karin minteqa bidine ber xwe. Şingal jî yek ji wan e. Şingal gelekê me dixwest yanî ev xortên me, ev keçên me wextê ke Dibînin yanî wed'ê Şingal yê wisanê ye, wed'ê Rojava wisanê bûye. Em çilo niha Rojava nêrin, Rojava wextêka yanî wisanê bûyî xelkê ê minteqê ji hemûka hemû hemûka silahê xwe ragirin, hemûka li ber xwe de. Gelekê em jî dixwazin li Şingal de wisanê bibê. Li Şingal de her yekî karibe silaha xwe rake wextê hat. Silaha xwe rake bû çê dijmin de ji ber ew jî biya ciz'ekî gelekê î muhim heke biya hêzeke gelekê bi qewet ji xelkê minteqê re û ji aliyê eskerî jî ve. Ew hêzê heke li dijî DAIŞ'ê disekinin, dijî qeweta Colanî disekinin, her xortekî êzidî li ber wan bisekinê Gelekê ji Şingal re û ji emnê Şingal re û ji musteqbelê Şingal re muhim e. Belê. Belê heman pirsê em ji te jî bikin. Em bêjin her keç û xortekî êzîdî îro ji bedêla got 2014 revîn û her rastî komkujiya hatin. Îro xwe bigne yek, tifaqa xwe çêkin. Nîdamekî çawa divê hişyar bin. Yanî tiştek çê jî bibêt hişyar bin, nîdamê wan hebê, şêwazên wanî çawa xwe biparêzin hebin. Heval Xelîl, min divê ez wê jî bidime diyarkirin weke pirsyara te kirî. Îro me dît piştî hika li Rojava şer dijî Qesedê çêbûyî. Me dît ji bigire Şingal, Zaxo, Dihok, Erbîl, Kerkûk, Silêmaniyê me dî yanî bi hezara xort û genca yanî a xwe kirine yek û berê xwe dane Rojava li wê derê yanî hevalê Qesedê re berxwedaniyê bikin. Ev jî vedigeriye ser wê kê yekî meydî nîne talî xêr me nedî. Her em pêk ve radibin. Xêr me yeke me vera nabe. Em bêne aliyê Şingal û û em bêjin heke hesabê hêrişekê bikin. Li pîşê jî min got sindoq emeliyat muştereke eskerî ye û medenî ye. Belê. Wextê heke me got medenî ye ew qewetê êzidî ew ê diheyîn yanî bi eşayir re rûnîn. Ameliyeke muşterek, sindoq ameliyat muşterek weke grûpên muşterek li nêv wan de çêbin. Wextê heke Xwedê nekirî tiştek rojekê rûyî da çêbû, ew ê medenî ed hadir bin, ew ê medenî dibîjî li amadebaşiyê de bin ji her tiştekî neçaverêkirî re. Îro ser xelkê ê ê Şingal ew e û ser bi taybet reîs eşîra ew e yanî miletê xwe hemûkê lê kom bikin vê qal me bazdan nabê. Hema dîn bazdan û bazdan û bazdan û bazdan naqedî. Tu biçî baz diye cayekî xwarin û vexwarina te bila deh roja te biqedînê. Dewletek tiştek bi te ve ranebê neyl hîviya xelkê be. Belê nehêl te bikevî. Xwe xwe bikewinîne, xwe bi qewet bike, xwe bi hêz bike te nekevî. Neyl hîviya a a neyl hîviya wekê be tu bikevî û nû dewletek bê misaada te bike û te rake. Ne li pîşê zanibe te tecribe dîtiye, te ew azar dîtin. Te dît rojekê çi bi serê te hat. Te dît zarok ji tîhna mirin. Te dît zarok ji nêza mirin. Te dît ji leza xelkê da ku babê xwe li ça dihêlan, li pî xwe hêlan, li mal dihêlan. Te ew tişt hemû dîtin. Îro bigiha îtîfaqekê tu weke reîs eşîre bi eşîra xwe re êdî narevin. Piştî ke te eşîra xwe qeneand ev reîs eşîrê Çingalê dî hemû kar e. Hemû xwe bigine yek. Qewetê di eskerî re. Hûn dexîrê ji me re silah wextê ke tiştek çêbû bes silah ke min li ber xwe bisekinin. Ji me re peyda kin bê beramber, bê dirav, bê virde bê wî de me ê dîfaê ji axa xwe, ji minteqa xwe kin. Em ê dîfaê ji aîletê xwe kin. Lazim îro ev fikre serê xelkê de çêbibê. Ne ew fikre çêbibê yanî tu bîjî ez ê çima çê her dewletekê me veyê. Kernayetî li hîviyê tu xwe ji wekê re kar bikî, tu bikevî û nû yek bê te rake. Xwe ji wekê re kar ke li hember her tiştekî bisekine û neke. Belê. Û herdîm ji me bîjin wextê heke tiştek bi serê Êzidiya hatiye, tiştek bi serê Kurda hatiye, her tiştekî ku bi serê me hat, me dît li sala 2014 wextê ku me hatî, me kî ba xwe dît? Xelkê Rojava me vehat. Îro li serê Rojavayê wan kî li ba xwe dît, xelkê Başûr û Bakur û Rojhilat li ba xwe dîtin. Îro em vî tiştî dibîjin. Yekî me dî nîne, heke Kurd bin û ke Êzdî bin, em her du cî bi xwe bi xwe nedî. Yekî dî em me ve ranabê me nedî. Bi hezara xorta berê xwe daye Rojava nuha ji Zaxo, ji Dihok û Şingal heke li wê derê berevaniyê ji Rojava bikin, berevaniyê ji Kurdistana wê derê bikin. Duh bû serê Şingal me dît bi hezara hatin li vê derê xwe dane şehîdkirin. Yekî ji dereke dûr, ji dereke biyanî nayê xwe li ber min de nade kuştin. Yanî em her dîm taliyê em weke tu bîjî ka çiro li serê rêkê her em digihine yek û du. Yekî me dî nîne. Belê. Belê. Hem di aliyê ragihandinê de îro di Şingal de em bêjin ne di aliyê gihandina nûça de tiştek biqewimê belav bikin. Yanî erka a ragihandinê, karê ragihandinê asasî divê çi bê? Aliyê hişyarkirinê de, tifaqê, milet bigehînê yek, nîdamekî çawa jê re divê, erka wê çi ye? Zanî îro herba ragihandinê ji wê herbê hemû kê mêztir e. Heke em bêne a rastiyê. Îro ragihandin yanî terefê herê reîsî ê her herbekê ye. Îro em ne serdemê 2014 ne ya min serdemekî qedîm in. Îro min serdemekî ne yanî înternet her Qulîçkeke jê di vê dinyayê de heye. Tiştekî tu bisewirînî, tu bi sosyalekê bela bikî yan tu bi diye kanalekî ragihandinê bela bike, îro yanî ew tişt hemû ji destê te tên. Îro ragihandin nebê ez û tu nizanin çilo dibê. Îro ew şerê Sûrî, ew yeke Rojava çêdibê, ez û tu ne li nêv deyna. Lê em jî weke wan hemûa zanin çi çêdibê. Îro şerê ragihandinê şerekî mijinî dijwar e û xelkê me yê Şingal sibehê radibê ji xew heta îvarî guhê wan ê sosyal e ka çi çêdibe û çi çênabe. Ew jî hemû tirsek meselen bijin jî tirsin heke tiştek berû Şingal bê yan tiştek berû minteqa me bê. Îro wextê ka ez li ragihandinê de kar bikim û tu bijî. Mewdû'ê wisa de wextê bûye herb, kêr nayê ez her tiştekî spî derînim. Belê. Îro ne ji heqê min e ez bîme xelkê tiştek nîne û aram bin û ez bes tiştê spî derînim. Na îro ser milê ragihandinê fer e. Yanî ez aliyê berpirsiyartiya ragihandinê de ez ê dibêjim çawa xwe wek hêzek ji tifaqê ji nîdam bibînin milet wan eşîra wan hêza bigehînin yek. Ew ser milê her her terefekê ye ne bes ragihandinê. Îro ser milê tu bêjî berî hemû ka jî ser milê Recildîna ye û dûra ser milê tu bêjî reîs eşîrê ê tu bêjî mezin e weke em bêjin wêjin filan yek ji reîs reîs eşîrên mezin ê Şingal e. Ser milê wan e û a dî jî ser milê xilmetkara û ricildîna heka wan reîs eşîra lê kom bikin. Ne bes elamek tenê aliyê elamî bê, ti şexsiyeke bariz bî li minteqê de, te ti meselen ti şexsiyeke muetir bî li minteqê de, divê ti ji aliyekî ve elam ji aliyekî ve ricildîn ji aliyekî ve reîs eşîrên mezin ji aliyekî ve ev hemû divê tifaq Li nêv aliya hemû ka de hebe, li nêv etrafa hemû ka de hebe hetanekî de bibine yek û jin karibin wan qeweta çêkin heke rojekê li ber xwe bisekin û rojekê di dê her tiştekî neçaverêkirî bisekinin. Belê. Belê, saet xweş spas. Wek bangewaziya te, rîsala te herî dawî hebê, em bêjin taybet ji bo piştgêriya Rojavayê Kurdistanê Hişyarkirina Êzîdiya di vî wextî de kerem bike. Keremdar bî. Li pîşê wek ez rîsalekê ji her kesekî re bişînim heke li karê ragihandinê de kar bike. Ji ber ez weke yanî ez jî wî mecalî de me. Hîviya me ji bo ew e her însanekî heke nûçeyek bela kir, her însanekî heke xeberek bela kir bila weke rastiya xwe bê. Heke rastiya wê çi tişt bê. Heke qenc bê û ka xerab bê. Dilê xelkekî bila na bêjin tu aram bikî û tiştek hebe yan te dilê xelkekî yanî tu tirs tirsê bike dilê wan de û tiştek nebê. Nûçe weke rastiya wê belaka heka qenc bê û ka xerab bê. A dî jî li vê derê min divê spasiya her însanekî bikim heke bi rojava re sekinî. Xelkê Zaxo, xelkê Duhok, xelkê Erbîl, xelkê Silêmanî û xelkê Kerkûk û Bila em ê talî jî bin xelkê Şingal heke me dît bi roja û bi şêva li vê sermayê yanî li şar aman, li cada man dengê xwe bilind kirin, bangawaziya xwe gihandine her aliyekî cîhanê heke bi xelkê Rojava re rabê, heke bi Kurd û Êzidiyên Rojava ve rabin da ku ew jî ew ew qetil'ama heke berîn bi serê Kurda hatî û serê Êzidiya hatî li Rojava jî ew qetil'am çênebê. Û bijin bi taybet xelkê Şingal herdîm jî em ê bijin Şingal û Rojava yek e. Her tiştekî ku em pî karibin xelkê Rojava mîhtac bû. Êzdî ke genc bin, ke pîr bin, ke kal bin, ke zarok bin bi malê xwe û bi canê xwe û bi her tiştekî xwe, bi keda xwe, bi zehmeta xwe hemû kejê min ber xelkê Rojava sekinîne û heta dinyayê jî qenca wan e 2014 li bîra me ye û em bijin wek erkekî min ser milê xwe dibînin heke mîhtac bûn. Em pî ve rabin, em bêjin min got jî keç, xort, zarok her însanekî êzidî dilê wî bi Rojava re ye û em bêjin Şingal û Rojava yek e û serkeftin ji Rojava û xelkê me yê Rojava re. Saet xweş, gelek spas. Belê rîsaleka te jî hevê herî dawî kerem kir. Rîsala me ji xelkê me re ye ew li ser Li ser vê bahariya xwe bimînin. Wextê heka dît yanî wextê we dît ka yanî ji dil hat ed weka nuha bin li ber xwe bisekinin ed dilqewî bin. Ti cara bahwer nekin heka yek bê ji kuştina te re nayê te kulîlkekê nakujê, te gulekê nakujê. 100% silaha wî ya li dest te ye, bi çi terîqê te dikuje wê her te kujê. Gelekê em hema hûn li ber xwe bisekinin. A di duê rîsala a me ji xelkê me yê Rojava re em bejna xwe li ber wan şehîda hemû a dicimînin. Ew ê ka dîfaî ji xwe kirîn û nehêlayîn ka dijmin wisa bi rehetî bê dest bigiriye ser. Û miqawemayeke gelekê a bi hêz a bi qewet kirin. Em wekû xelkê Şingalê em ji wa dihelimne vê miqawemê û em bi we serbilind in ka yanî sala ye, hezarê sala ye ka Rojava û Şingal yek in û jê qut nabin û em Em îmaneke gelekê qewî deyne ka ev dijmin wê şikê û em ê bi ser kevin. A dîtirê rîsala me ji xelkê ma xelkê me yê Êzdiyê re heye ka ka li ber xwe bidin û li ber xwe bisekinin û ev ne 2014 û îşele serketin ji me re û mirin ji dijmin re. Belê. Belê gelek spas heke win mêvanê me bûn rojnamevan Îsa Ribêdî û rojnamevan Nasir Celal derbarî êrîşên ser Rojavayê Kurdistanê hem xeteriyên ser Iraqê û civaka Êzidî çawa li hemberî wan xwe biparêzê. Spas ji bo nîqaşên we. Belê bi vî awayî em gihiştin dawiya bernamê xwe heta bernamekî dî bimînin nav xweşiya de bi xatirî we.